Navê min Xunav Elî ye. Ji rêveberiya Meşet li herêmê Firatê me. Tedî bî dime hene em hazirî ji meredekê re dikine. Û mereda me jî niha dest pê kiriye. Teqrîben dorê dist na gul tê de heye. Ez ji yanî dist na jî esnafê xwe ne mesela ji saloniyatan, ji hewliyatan, sebariyatan û hedefa me ji vî tiştî ku em şînkayî nêv mileta zêde bikin. Hezkirinê milet ji şînkayî re pir bibe dirûn. Piştî du rojan teban firotan jî heye û tedî em bi notan li saziyan jî bela dikin jî heye. Tedî niha tedî em de fetroke korona re derbas bûn em tevî di hezirê de jî me dewam dikir ji ber ku em leheq bikin û dîsa jî dereng ket.